Êvar baş ji bo hemû temaşevanê me. Guhdarê me min we vegeriyan bi xelekeke nû ji bernameya gundê me ji xwe îro ekîba bernama gundê me lê gundê Xirbit Xezal hazir e. Ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin ta em xelkê vî gundî bi awayekî baştir û nêztir nas bikin. Bi me re bin ta hûn jî nas bikin. Merheba apo. Ahla we sehla ser çava. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin. Navê min Xelef Xelefê Bekirê Kalo ji Xirba Xezal. Gelkî bi xêr ser çavê min. Apo îro em bûn mêvanê gundê Xirbit Xezal, em xelkê vî gundî nas bikin. Tarîx û dîroka vî gundî ji te nas bikin. Dikare hinkî ji me re qala vî gundî. Ê bi xwedê tarîxa yanî tarîxa wek tu bê cerga me hatinê ya tarîxê wexta em hatin vê derê ev de giş bor bû. Tu kes tune bû. Wê çaxê tê beledê me tune bûn. Beledê me wê çax Amûd qey sê çar dikan hebûn Dirbêsî were ev der giş erdê me giş wê de kafî giş bor bû. Û em hatin vê derê em li vir sekinîn û ji xwe re şikenandin tê berê digot cot bû. Cotê te dê heywana bûn. Û xwedê li vê der girtin û weke bîr jî hebûn, bîrê ji eyamê berê de bûn, bîrê zû de bûn. Êge doran tî pêçayî bûn. Hatin vedidan av nedihatin vexwarin. Av ned. Em hatin çend salekî em li vê de li Qûliyê bûn, em ewil li mintiqa Amûdê bûn, li Qizlaçixê bûn. Em ji Qizlaçixê rabûn, em hatin vê derê Qûliyê. Ê ava Qûliyê wek mazotê bû, nedihat vexwarin. Hatin li vê derê rabû dîtin bîrek vay ana li pêşa gund va li vê derê yê bi kevira berê pêça bû. Hedimî bû te dî kevir ketibû hundir de. Îxtiyara ji xwe re vedan û hatin vê derê li vir jî hinek cot kirin. Ji xwe re cot kir û ev erda girtin ji wê tarîxê û heta niha em li vê derê ne. Apo yanî ev gund ev ştexaliya tu qal dike ku hatin vî gundî berî çend sala bû teqrîben yanî? Ê berî yanî dora teqrîben dora 170 sal bêtir bibe bikî. Eh. Ev gundê Xirbit Xezal bi xwe çend mal di hundirê wê de hene em bibêjin? Ana, em ana dora teqrîben 13 mal ana mewcûd hene. 13 mal. Em ana dor 13 mala tê dimanê. Halê hazir 13 mal tê de heye. Apo di vî gundî de jî yanî îtîmada we di meîşeta we de li ser çi ye, xwedîkirina pez e, erd e, çi ye? Ê xwedê meîşeta me li ser vê ziraetê jî û em pez xwedî dikin û hew jê pê em ti karî kar tune jê pê em ti kar nikar bikin. No kar li vir ne weke ji derve yê mesela weke tê muhimeke zilamekî ji xwe re Heywanekê xwedî bike, mesela însanekî wê ziraetê bike, ziraeke çi yê meşrû e, mesela ev bîr in, ev bîr in, ê sê dolma çîn, ê çar dolm, ê pênc dolm, ê deh dolma ji xwe di ber vê bîrê çêdikin. Bi vê em bi vî hawî dieyîşin. Wexta ke ne vê ev e, ne ev e ya be em naeyîşin di vir de. Çirê îşet giran bî îro. Îro tu bike nekî îro îşet gelekî giran ser milet. Ne min yanî em ê bê em tenê milet giş kamil werbûne. Yanî alem ana tarîxa alem ana nîvê alem birçî ne. Wek giş çola şeridîm çola ketin. Ana te here beleda te dari beleda nîvê te li vê miletî nerî ji birçî nare nan tune bixwe. Apo wekî dîtir jî em behs bikin ji xwe. Destpêka ev gund hat avakirin kê ava kir? Kalkê te bû, bavê te bû? Na bavê min bû. Bavê min û apê min û layê apê wan lawê apê wan bû. Evana ev tê ew çar pênc zilam bûn ew tê de bûn. Ew ket. Yanî me dixwest ku em weke malûmakê zanyariyekê jî ser vî gundî nas bikin. Eşîreyê di hundirê vî gundî de hûn giş merivê hev in yan na? Em eşîrê di nan e, di nîn e û di nîn em gizarî apê hev in. Ew em zariyê Bekirê Kalo Kalê Delef in û ew ê axe ne axê Delef in. Em giş ji bavekî ne. Kesekî xerîb di nav me de tune ye. Em giş yanî giş dayê apê hev in. Pismam in yanî giş zarok. Apê hev em giş kamil. Belê. Me dixwest got ji me re behsa ew demên berê bike, xweşbûna wê çi bû di nerîna te de? Ew civatên berê ku çêdibûn li gunda. Ê bi xwedê civatên me berê zirê xwe li hev rûdiniştin ser bêjin hev dawet çêdibû zilam diçûn ji xwe daweta li hevdû civiyan li oda li hevdû civiyan qala tarîx marîxê xwe berê dikirin û me li filan derê wa dikir em filan derê ev kar dikir wê ca jê pê ve tune bû ma çi hebû car de ev heywan bû xwedî dikirin û car îşeta wan vî hawî bû ştexalên wan giş vî hawî bû û berrî bû pez derdiketin berriyê buharî derdixistin. Wê beya pale bibiya, wê pez vegerandana malê û ev karê wan ev bû. Ew ji vê karî pê vê tiştekî nedikirin. Te ji min behsa gund kir te got yanî îtîmada me yê mezin li ser zîraetê di hundirê vî gundî de. Dixwazin nas bikin topraxa vî gundî çend dolim tê de heye, çend bîr tê de hene em bêjin. Te hebik melûmat ser vê yekê jî daba me wê gelekî. Yanî bîrê çolê ziraî. Bîrê me bîrê me giştê yanî sethî ne. Bîrê me giştê sethî ne. 70 metro, 80 metro ne, heya 90 metro ne. Di înc av derdixîne, di înca derdixe. Bîrik tenê behrî cem heye a birê birê min ê va li vê derê ewî tenê behrî kolayî. Û xwedê mesa heta guncî dora dora 3400 3300 dolim jî heye. Eva ê mesaheta gund gişî ye, cemîeta gundê ye û bi xwedê em bi vî hawî pê vê tê yanî îşeta me ew îşet zehmet çê. Xwe dî berî aniha jî we bîrek neh kola bû. Ev bîra bû çend roj we kola? Kîjan bîr? Ev bîra berî ana cem wê bû. Ev ya? Bi xwedê ev bû teqrîben deh duwazdeh roj bî. Deh duwazdeh rûbî me kolay. Ev ji bo vexwarinê yan ji bo nê baxça kêl kêleka yê? Ji bo baxçeyê jî ji bo vexwarinê. Ma baxça tune. Baxça ya dolim e, du dolim, pênc dolim e. Ew ji bo malê. Ji bo malê, ji bo tê ji bo hema mere pê dieyîşe. Yanî ji betalî çêtir e. Ji betalî çêtir e. Û ji bo malê jî xwedê ji bona heywênê jî. Û te dî av jî îsal cefaf bû, av daket, av ji kê bûye? Av nema wek berê nemaye. Û mazot tune, mazot tune ye. Tişte mazot, ne mazot e, ne tişteke bi derbekê tune ye. Em man li vê derê ser van, li ser vê kar, carna karebe jî tê wê saetekê wer tê karebe jî qut bû. Te ji me re behsa avê kir ji xwe bîrê jî. Ava vî gundî şêrîn e tê vexwarin yan na? Bi Xwedê ji ser vê ji berê tê alem mecbûr bûn. Alem berê mecbûr ma vedixwar. Bes ana na. Ava bîdon bin, em bîdona tînin, ji Miselim tînin, em ji Dirbêçiyê tînin, em darin Mişêrfê, em avê ji wir tînin. Em na ava me nayê ve, yanî zehmet e. Zehmet e, gelekî zehmet e ava me. Berê te dî ne wek niha bû. Berê wase tune bû, her yek bîr li gund de bû. Xwedê yanî hema ji ser bêjim alem mecbûr bû alemê vedixwar. Alem mecbûr bû vedixwar. Uca talî ev cefav çêbû, ew bîrê birê jî çû lixwe bû, wanê tî bê desta kola bûn. Ewana lixwe bûne. Û mayî ca ana ev bîrê vana me kolan e. Axir baş e, yanî heywan a re herîk bê, meselen ji malê xidmeta şiştinê malê bê, axir dimeşe şixul bê. Bes evê dinê ji vexwarinê û çayê wan re çê nabe. Saeta te xweş be apo, em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te dît, em li kêleka te rûniştin, me te nas kir. Ser çava hûn hatine û ji wir heta vêr wan pasiya we dikir û hûn ser sera û ser çava hatibin. Merhaba Apo. Ahlen û sahlen. Em dikarin navê te bi xêr nas bikin. Xwedê xêrê bide de Delef. Delefê Heseno. Ser çavê min Apê Delef. Apê Delef em dibînin ku îro ev Xana pez jî li kêleka wê ev a te yê bi xwe. Erê a a min ye. Min dixwest gotê hinek zanyarî û malûmat li ser gundê Xirbit Xezal jî ji me re bêje jî destpêkê emrê te çiqas heye, kî hat vî gundî bavê te bû, kalkê te bû? Kalkê me bavê me hat. Kalkê me emr rehma Xwedê miriya bi zû emrê Xwedê kir. Emrê wî 43 sal bû. Bes apê me û bavê me, bavê me apê me û ev xalanê me gund evana gund ava kir. Efwan. Di dor 35 34 935 34 ewer ra. Yani ev emrê gund bûyê dikaribê 95 sal. Yani sed nekemilîn teqrîba sedî. Û wê şexê yanî wexta gund ava kirin Xwedê bi qeweta zilama bû. Bi qeweta zilama bû, erd bi yar bû. Ev mintiqa, ev welatê tu dibînî giş giş bi yar bû. Erdê bi yar bû hema ê ke qeweta wî hebûya, cotê wî hebûya ji xwe re erd digirt. Apo em dibînin ku tu li vî gundî ka hûn meîşeta xwe li hundirê vî gundî çawa dike wekî malbata te? Anha meîşeta me li vî gundî ev erdê tiştê di ser me de heye yanî va îsal du sal nayê. Za tiştê tê û hevkî carna ji xwe re kirîn firotina pez jî dikin. Ticareta pez carna ji xwe re ticaretê di ber re misaedê dikin û ser mûsimê xwe erd meselen tê. Pê dimeşî, şixul pê dimeşî. Apo me dixwest got ji me re bêjî jî meselen gundê Xirbit Xezal weke mewqeî wî rojhilatî we kîjan gund dikeve, rojavayî we kîjan gund dikeve me dixwest got ve ji me re. Rojhilatî me Çixreş. Çixreşê Gabarayê. Girêdayê Amûdê. Girêdayê Amûdê û ê dinê Elî Goran ew jî girêdayê Amûdê yî. Qubleyê me Mele Sibat. Ew ji girêdanê Amûdê ne. Ji me û îca vir dê Xirbexezal, Emer Zibaşî, Tilhecer, evê xerbî me û şemalê me evana ê Dirbêsiyê ne. Em ketine hidûdê nehiya Dirbêsiyê û Amûdê. Ji me û ba reş dê em ser wê xetê ne. Em navbirê fa wek ereb dê xet el fasil. Em ser xet el fasil. Ji me û ba reş dê tabê Amûdê û ji gundê me destpêka gundê me û bi xerb dê Dibe nehiya Dirbêsiyê. Apo dan û stendinê dan û stendina we bi gundê derdora were başê nebaşê gelo hûn bi ser hevdû dirin di munasebata de. Ji roja ewla te dî welat ava bû hevkî mesela mişakilê erda hebûn heta em sînorê xwe zebitandin û her kes heqê xwe nas kir û jê pê ve em gelekî teamula me bi hev re xweş e. Gelekî. Şimalî me Emir Zibaş Xatûnî ne. Xatûnî yanî mehsûbê Ereb in, menesbat were, Çuxreş Kurmanc in, Tilhecer Xatûnî ne. Yanî em gelekî me heyat tev derbas kir. Gelekî bi xweşî munasebatê me di nav hev de bi daweta bi dûrî ji van dera ji bi azayî bi gişî gelekî teamula me pev re xweş bû. Û hetanî îca ana ê gelek alim derketin. Ew jî derketin bereda û wê çûn Ewropa wê tiştê mayî heta niha em wek wek berê ne pev dixweş in û jiyana gund wela wek te bêjî ger Xwedê îsal du sal vay mûsim nayê. Wexta mûsim tê û alim ji xwe re ê ji xwe re hereketa ticaretê ji hevkî dikin em gelkî bi îşetek xweşik maşallah û mirtahî dieyîşin. Bes îsal du sal Xwedê rehma Xwedê subhanallah mewsim jî nayê û tişt jî bûnê gelkî buha bûne. Yani dikaribî xela xela dolê di çêbûye. Gelekî ana vîsa di sal îşet gelkî zor bûye. Yani welatê me welatê me li ser mewsimê ye û mewsim îsal di sal nayê û bi cal miqabilî vê tiştê jî hemû tişt buha dibe. Wiha dibe. Apo min dixwest ku ez pirsekê jî bikim ji xwe te behsa gundî jî kir. Çend mal di hundirê vî gundî de hene teqrîben yanî malê sakin û berê çend mal bûn? Berê 18 19 mal bûn. 20 mal bûn. Anan 14 mane. Şeş heb jî derketin Ewropa, Almanya. Şeş mal aîlî, sê birê me û lawê apê me û di dijî sê jî ew zarê apê me bûn. Berê teqrîben 20 mal hebûn. Ana ana 14 mal di gund de ne. Ji yek eşîreyê ne. Yani kesekî ji eşîrê wekî dêtir nava tune dibe. Giş giş ê hev in. Bira min û biran û pisma min. Zêdeyî vî zêdeyî vî hayî tune. Ji xwe wek em dizanîn jî gund pêkhateyên me yê Êzîdî jî tê de ne di vî gundî de. Êzîdî ne, giş Êzîdî ne. Bilkam Êzîdî ne, gelê me Êzîdî ne. Weke adat û teqalîdên we em dixwazin ku bînerên me, temeşevanê me ê li me dinerin, yanî ti hebkî ji me re behsa vê yekê jî bikin. Adatê adatê me û vê mintiqê teqrîben kar bê giş yek in. Adatê me îro ana vay ev gund ev 14 mal in. Munasebak cema çêbibe, mûlidek çêbibe em giş li hev dihewin. Keskî ji hev xeyîdî tune ye. Kî me çêke mesela te dî mêvanek bê. Mêvanek bê nanek çêbibe em dibên mesela te dê qurbanî hene ji xwe re wek pê çê dikin em giş li hev dihewin û heta anî ev gundê Meydinê Qoliyê belkî hûn çûnê neçûnê ew jî ew jî êzidî ne. Em carna ew jî me diezimînin em jî wan diezimînin û li gundê me li vir yanî çi minaseba ke bi mêvanekî kêj me bê em giş xweşî li hev dihewin û bi xwe rûştinek xweş û bi kêf û bi henek. Hêvîdar im ku hertimî kêf û şahî di malê we de be, hûn hertimî kêfxweş bin û bi vê aşîtiyê hûn bijîn di jiyana xwe de. Gelekî spas ku me ji nêz te nas kir, me jiyana vî gundî, xelkên vî gundî baş û merd nas kir. Gelekî spas ji bo te. Ji te te jî spas ji bo we jî û ji bo we û qenatê we û ku hûn dimeşên di welêt de li nav gunda û hûn sewal dikin. Em bi vê Xwedê taba we jî qebûl bike û serkeftin înşela ji welêt gişê re ji me gişa re û ji heçê aştîxwaz heçê xêrxwaz. Merhaba Yadî. Ser çav ahlen û sehlen. Yadî em navê te nas bikin bi xêr. Erê navê min Şewqo ye. Nav li dinyê be. Yadê ji xwe em dibînin ku tu îro li gundê Xirbit Xezal e. Em dixwazin ewelî nas bikin tu ji gundî yan na? Na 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 ji gund me ji Berzan bû û ji ez hatim vê derê. Berzan li ku de dikevî Yadî? Berzan Sifeya hat. Sifeya wê de dikevî. Ji xerb ji xerb cem Hesekê. Cem Hesekê. Ji xwe tu li vê de mitzewic madam. Ew hevjînê te ji vê de yî zilamê te ji vê de ji vê gundî yê. Ew ji vê derî ye. Merivê te yî yan na? Xwedê meriv û xalan û tev hev e giş e. Teqrîben ev çend salê te tizewicî ya dê li vî gundî? Xwedê ji ku sal belkî belkî 40 sal 50 55 sal 40 sal. Ya dê destpêka te hat vî gundî jî te gund çawa dî dan û stendina te bi xelkê vî gundî re çawa bû? Xwedê dan û stendina me xweş bû ji ewil do heya niha me ne me ne tehde li kesî kirî û ne kesî li me kirî. Ya dê karê te di hundirê vî gundî dikir ji berê heta roja îro çi bû? Karê me kir û karê me pir bû me koçerî kir, me qirşkanî, me pûşanî, me ka kişand, me pez dot, me penêr çêdikir hema tu çi bixwazî me kirî. Karê kurmancî me giş kirî û ji ana va çogê me tune ne bimeşin şingî me kar kirî. Yekê mezin in û em hew karin karekî jî bikin. Ew wisa. Ya dê em ji xwe berî her tiştî jî em gelekî kêfxweş bûn ku me te nas kir. Me hinek ser jiyana te jî nas kir. Saeta te xweş be. Saeta te jî xweş be. Merhaba. Ehlen û sehlen gelkî bi xêr. Xanim dikarin te nas bikin navê te bi xêr? Walla ez Deham im, Dehamê Elî min ji mala Delef im Xirbe Xezal. Yanî kunya me Delef e. Gelkî bi xêr. Apo em dibînin îro bexçekî te heye. Di vî bexçî te çi çandî di hundirê wê diçû? Bi Xwedê xwarzî zaroka ser hev nemane lo. Keçik çûne zewicîne û hinek jî zariyê me çûne Almanya yek di do çûne wê derê û di do li cem min mane bi Xwedê yek jî vay bi min re yî û yek jî nav hevala jî ji min ve qetiyayî. Bi Xwedê ev erdê me yî hege me zanîbe ewanî ku yî welleh em ê tevdî çûbûna ya û ne mazot ne tiştek ne gaz ne. E û bi Xwedê elhamdulillah em ciyê xwe ne û bi Xwedê em sitirî ne. Erdî hey becanê îsotê. Becana hanê îsot hene va berberro me çandinê pîvaz me çandinê me gu çandinê. Ji bo malê xalo ya ji bo malê wala kesek tune tê bişixule. Ava me heye wala elhamdulillah. Ê bes kes tune. Ez ca zaroka keçika ku ev lawik cema may. Way birre pezê me dor bîstî pezî û xwedî kesekî me em wilo wextê. Çend dolim ev erdû bi xwe? Wala be dor çar dolima heye. Erdê min 50 dolim e. Milkê min. Ev dor çar dolima heye û xwedî em ketinê em jî xwe. Lê wê apo min dixwest ku ez te sual bikim emrê te çi ye gelo tu li vî gundî çêbû kî vî hat vî gundî destpêkê bavê te bû kalkê te bû? Walla bavê min e û kalkê apê min e. Sê çar apê min in. Û bavê min evana her çar û ça du apê me jî dijî hene. Ew pismamê hev bûn. Ewana jî wela ev gunda ava kirin. Xwedê şeş hebûn. Her şeşê ev gunda ava kir û bi Xwedê em jî dor we gotî em mezin bûn, bûn zilam. Ew neman ew emrê Xwedê kirin. Û bi Xwedê em man û em jî di gundê xwe de ne. Xwedê hege wa bê me kêf kirî û hege tiştekî din çiyê bibe em bê ji binî. İnşallah tiştek çênabe. Apo em gelekî kêfxweş bûn ku îro me te dît. Me mişter dibêjin keda te pîroz be bêguman. Xwedê ji te razî bê we bistirîne. A te xweştir. Sax be Rebbî. Êvar baş careke din ji bo hemû temaşevanên me, şopînerên me. Guhdarên me li vê de jî em digihên dawiya gera xwe li gundê Xirbit Xezal. Ji xwe ew gundek e ku pêkhateyên me yan gelê me yê Êzîdî tê de dijîn bi navê eşîreya Deno di hundirê wê dimînin. Nêzîka 17 heta 20 mala halê hazir di hundirê gundê ye. Ji xwe wekî ciyê cografîk ji bo vê gundî jî ji xwe gund Li başûrê rojhilatê navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 30 kîlometrî kêm zêde. Bi rastî em gelekî kêfxweş jî bûn ku me wan nas kir, me xelkê vî gundî nas kir bi awayekî nêz, me kevneşopiyê wan jî nas kir. Li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe hêvîdar in ku we jî kêliyan xweş bi me re derbas kir bi xeleka me yê îro. Li bendî me bin, hefteya bê bi xelekeke nû ji bernameya gundê me. Ta wê kêliyê her şad û bextewar bin bi xatirê we.